Eldîf amara niha parêzgeha Dihokê li rêzbendiya yekê li ser astê Iraqê têt bi rêja tûşbûnê bi vayrûsê koronayê. El çaksaziya mezin a li Dihokê jî ku berniyasa bi zîndana zirka, jimareka zûr ya tûşbûyan hatine tomarkirin. Li dîv zanyariyên peyam nêzîkî 500 zîndaniya tûş bûyne û sê kesan jî giyanê xwe ji dest daye. Her çend e saxlemiya Dihokê ev çende red kiriye, lê navê êk ji wan kesên giyanê xwe ji dest dayî li dev peyam yê parastiye. Ekîd rêjeya zêde bî, sijnê de jî yê teyn ê zêde bîn. Giyan destdan heta vê deqîqê nîne. Tebîî heker xwe muwacehe jî nebin, fermanberê teyn, xwarinê teyn, lêlangehê teyn, zadê hey, mehkûmê teyn, tehqîqa hey, ev tiştê tenê hemî. Yanî çunku vayrûs jî bi rêka teqrîben rêjeyeka here mezin ya veşartî ye. Yanî îhtîmal e çend rojeka biçit karê xwe biket, piştî çend roja ji nîlê bi derkevît. Haziriyê hatîne kirin û amadekirin yê hatîne kirin û lijneya seredana wê rê dey, Dermanê pêdawîstiyê taybet jî yê bo hatîne daxwazkirin, teqîma bo hatiye kirinê. Zêdetirî heşt mehan e seredan kesûkarên zîndaniyan hatine qedexekirin. Ev ê çendî jî kartêkirinên xirab li ser rewşa zîndaniyan hene. Ji bilî ku barê derûniyê wan ne cêgîr e, berîkê wan jî vala bûyne û niha wan pêtivî pare û kelûpelên jiyana rojane hene. Û dixwazin layenên peywendîdar li dîvdengê wan biçin. Derbarey bêjîn ku seredanên wan a an muwaciha wan a jî ku bi emrê bêjîn ew lijna berhingarbûna koronayê, vayrosê korona li Encûmenî Wezîran ku li hemî çend wezareteka pêk tîn, Wezareta Navxwe ragirtîne. Wel dîv biryara wan a jî her demekê pêtivî bû hem bo selametiya bêjîn van kesên hekenê ne. Ev biryara hekenê dayî û her gava ku wan a biryar da, her biryareka derkevîtin parêzgeha Dihokê hemî parêzgehên dîtirî dê te cibicikir. Me peywendî bi rêveberê çaksaziya mezin a li Dihokê kir lê amade nebû çi ronkirina bide. Pêştir dihate gotin ku çaksaziya zirka li Dihokê bi goreyê standardên cîhanî û binemayên mafê mirovî hatiye dirustkirin û her holek bo 10 kesan hatiye terxankirin, lê li dîvzanyariyan niha her holekî 25 kes tê de hatine hewandin. Ev e jî bûye eger vayrûsê koronayê bi şêweyekê diyar di nav zîndanê de belav bibît. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihok.